Salên xwendinê belkî yan salê xortaniyê jî hîn jî xortim yanî nizanim 42 sal. Xort yeqîn. Nizanim yanî. Ez û dem anam hemberî hev ne xort. Nizanim. Bes me yanî tiştên me yî cuda hebûn em pêv girêdayî bûn. Yani belkî xelkin bi mîtora girêdayî bûn yan bi bilyardo girêdayî bûn. Ê ben bi xwendinê girêdayî bûn. Naxwazim tiştan bêjim min xelkin did gotine yan programin did gotine. Bes wek ez bêjim yanî bi kurtî jiyana me ne ew jiyana normal bû. Yanî xortaniya xwe min nedît yanî. Erê te zar yanî em bêjin bigurîn em bêjin yanî ji roja te xwe dîtiyî di warê wêjeyê de ye, di roja te xwe dîtiyî di warê berpirsyartiyê de ye, di roja xwe te xwe dîtiyî di warê em bêjin di warê hişyariyê de ye yanî. Rast e yanî em eyn wilo bû yanî em xwe ne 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 biryar bû. Erê wilo hat ferz bû. Di jiyana mirov de ne tiştên hene ne biryar in yanî timî ez dibêjim ez însanekî nivîskar im ez erebînivîs wek mamostê me yê ja Qedir Bilind Ehmed Husênî rehma Xwedê lê be. Timî ev ev çîk li min dikir digot helbestvanî Kurd yê erebnivîs. Em mijûl bûm xwendinê, mijûl bûm nivîsandinê. Bi rastî temenê min ê ê wergerê ne ne ewqasî dûr yanî bes ez wek bêçalak bûm gelekî. Yanî çi saeta min xwe vala didît min berê xwe dida wergerê. Lê ev îsal belkî sê sal min pir wek dibêje. Berhemê te wilo zengîn e. Bi hêrs ez dirim yanî bi xedab ez dirim yanî ez dixwazim gelek tişta bikim zimanê erebî da ku zimanê erebî bixwînin bibînin û min vayê wêjeya kurdî hey timî ez dibêjim em çavgirtî ne yan xelk çavgirtî ne teba ew sedem em in yanî kes nayê li deriyê te naxiş te nabê ka wêjeya te çi ye yanî divê divê tu wek wergêr tu zani zimanekî yan du zimana tu vê erkê han rabî yanî.